Serî em silav û rêzê xwe ji bo we teva pêşkêş dikin. Em spas dikin ji bo amadebûna we li vê kongreyê. Niha derbarê hem rewşa Rojhilata Navîn hem astengiyê ku hene hem jî nêrînê ji bo çareseriyê. Niha Rojhilata Navîn esas pirsgirêkê ku hene pirsgirêkên hêzên desthilatdar in ê sîstemên dewlet netew in. Pirsgirêkê ku hene pirsgirêkên krîza hêzên cîhanî ya ku bandora xwe raste rast li tevahî herêmê dike. Ji bo wê jî tevahî gelê herêmê, gelê Rojhilata Navîn, gelê resen yê ku sedsala bi hev re jiyan kiriye. Rojhilata Navîn xwedî şaristanîkî ku mirovahî li ser wê pêş ketiye ku sedsala jiyan li ser wê axê hatiye avakirin, xizmeta mirovahiyê kiriye. Gelek çandên resen, çandên dîrokî yê ku li ser wê axê pêş ketine. Taybetî em bêjin di dîroka Rojhilata Navîn danê, di şaristaniya Rojhilata Navîn danê rol û ked û berxwedana jin di dîrokê danê bardûne yanî bandorekî wê ê mezin li ser tevahî jiyanê çêbûye. Ji bo wê îro dema ku em li rewşa Rojhilata Navîn dinêrin mixabin şerê cîhanê ê sêyemîn bi hemû rêbazên xwe em dikarin bêjin îro li ser coxrafiya Rojhilata Navîn tê meşandin. Ji bo wê tevahî pevçûnê ku hene, êrîşên ku hene, tevahî teknîk û teknolojiya ku îro li ser Rojhilata Navîn, gelê Rojhilata Navîn ku navenda wê jî Kurdistan e, îro şerekî pir dijwar li wê herêmê tê meşandin. Ji bo wê yanî rêbazên şerê ku îro tê meşandin ne tenê şerê teknîk û teknolojî û şerê em bêjin qirkirinê aliyê fîzîkî de ye. Rêbazên şerên cîhanê ê sêyemîn yê ku îro li ser wê xakê têne meşandin taybetî bi destê dewlet netew û destên hêzên serdest ê cîhanî yanî hem siyaseta ku îro li wê herêmê tê meşandin siyaseta qirkirinê, siyaseta înkarê, siyaseta şerê taybet, siyaseta koçberiyê, siyaseta guhertinên demografîk yanî xelkên resen ji cih û warê wa di darên zorê derxistin û xelkên dîtir ê xerîb anîne xistina gund û bajarên wa de. Siyaseta ku li ser tevahî em bêjin Kurdistanê îro tê meşandin taybet esas siyasetekî bi gelek rêbazên cuda cuda siyaseta qirkirinê û siyaseta valakirinê, siyaseta koçberiyê bi darê zorê îro dixwazin li Kurdistanê guhertinekî demografîk çêbikin û ev ya jî xeterekî gelekî mezin e. Taybetî em bêjin xeteriya îro li ser gelê Kurd heye di Rojhilata Navîn de li ser Kurdistanê heye. Ev xeterî êdî li ser tevahî gelê herêmê jî dimeşe. Ji bo wê yanî pêwîst e ku em bi rastî jî rewşa ku îro li herêmê tê jiyankirin em dikarin bêjin di xeteriya herî bilind de ye. Û ev xeterî rojane mezin dibe. Hem êrîşên yanî warên çek, çekên qedexekirî tevahî em bêjin teknîka ku îro mixabin bûye bazarekî di navberî gelek hêza danê çek û teknîka leşkerî ya ku tê firotin. Îro ev hem li hember gerîlayên Kurdistanê tê bikaranîn çekên qedexekirî, hem jî balafirên bê mirov yê ku îro 24 saetan li ser Rojavayê Kurdistanê Bakurê Sûriyê têne bikaranîn û di herêmê me de ne gotinên demografîk yo îro ku çêdibin. Koçberiya darê zorê wê çêdibe û xelkê xerîb bi hezaran xelkên xerîb niha derbazî herêma Efrînê, Serêkanî û Girê Spî kirine. Ji bo wê jî ev hemû mînak in ku îro rastiya dagirkeriya Tirkiyê ku li ser xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê ku tê meşandin û siyaseta ku li tevahî herêma Rojhilata Navîn dimeşîne, ev siyaset îro tenê li ser hesabê gelê Kurd, li ser hesabê gelê herêmê Mixabin îro hêzên ku ji bo van peymana jî îro amade ne û dibin hevkarên va peymana û rastiya ku îro li ser xaka me tê meşandin ne tenê dewleta Tirkiyê bi hêza xwe vê bike. Îro yanî hêzên navnetewî jî şirîkê polîtîka ku dagirkeriya Tirkiyê li ser Kurdistanê dimeşîne. Ji bo wê jî hem hêzên desthilatdar. Ê dewlet netew îro jî ew ne terefên guhertinên demokratîk in. Ew jî astengekî mezin li pêşiya guhertin û veguhertinên demokratîk îro li herêma Rojhilata Navîn in. Taybetî em bêjin li hemberê projeyê ku îro Kurd di Rojhilata Navîn de pêşengtiya wê dikin. Yanî ev hemî îro yanî hem xeteriyê ku îro hene em van xeteriyana pêwîst e di serî de gelê Kurd, Tevahî em bêjin gelê herêmê, civaka navnetewî îro qirkirinekî ku tê meşandin pêwîst e helwestekî li hemberê vê siyasetê hebe. Yanî helwestekî li hemberê qirkirina li ser gelê Kurd û gelê herêmê tê meşandin, ser jina tê meşandin, pêwîst e hêzetir helwestekî siyasetekî ku pêşiya vê qirkirinê bigire derkeve. Astengiyê ku hene li pêşiya projeyê çareseriyê ku li hundirê tevahî Rojhilata Navîn de ne. Yek hêzên navnetewî îro heme bazarê wan ser Rojhilata Navîn in yek jî û îro heme li ser xaka Rojhilata Navîn in. Ji bo wê jî şerê ku îro Rojhilata Navîn tê esas şerên desthilatdariyê ye. Şerê di navberê hêzên hegemon ê cîhanî û şerên hêzên paşverû ê ku Rojhilata Navîn in. Ji bo wê jî ev şer îro di astekî bilind de tê meşandin. Û di nêrîna me de nê ev alozî û pevçûnên Rojhilata Navîn hene wê dewam bikin. Û ev şer û alozî xeterî wê li ser Kurdistanê hê zêdetir bi hemû rêbaza xeterî wê zêdetir çêdibe û ev xeterî rojane em bêjin meztir dibe û belavtir dibe. Ji bo wê jî yek yanî hêzên herêmî hêzên ku 100 sal em bêjin çarçevê sîstema dewlet netew de ser înkara gelê Kurd û ser înkara gelên resen ê ku vê herêmê hatine damezrandin îro jî li ser siyaseta xwe li ser projeyê dewlet netew siyaseta yanî navendî ya tek reng, tek ziman, tek nasname îro jî tê meşandin. Yanî piştî salê 2011 bihara gelan dest pê kir, tekoşînekî li hemberê van sîstemên desthilatdar ê navendî hat meşandin asta Rojhilata Navîn de ne. Ema li pey vê, li pey em bêjin serhildanê gelan me dît grûpên tundrew ê ku hatin şandin yanî bi navê DAIŞ'ê, bi navê Cebhet-û Nusra gelek navên dîtir di serî de em bêjin li hemberê gelê Kurd di Rojhilata Navîn de li hember tekoşîna azadî û demokrasiya gelê Kurd, li hemberî berxwedana jinên Kurd, tevahî em bêjin ev hêzê ku hatin avakirin ev grûpên tundrew di serî de nê Kurdistan bî navendekî êrîşê ji bo van hêzan e. Başûrê Kurdistanê, Şengal, Rojavayê Kurdistanê bî armancê van.